Ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja îro 25 Hezîran 2026 û roja pêşemê ye em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja em ê îro ji yek ji mijarên sereke rojava sereke li herêmê dest pê bikin ku ew jî têkildarî rewşa sotemenî û elektrîkê ya li herêmê ye. Her di vê çarçoveyê de jî parêzgehê Hesekê Nuredîn Ehmed têkildarî rewşa li parêzgehê daxuyaniyek bi raya giştî re parve kir û di nava daxuyaniyê ku parve kirî de jî ragihand ku Ew ê ji bo başkirina rewşa sotemenî û elektrîkê ya li parêzgehê di nava xebatan de ne. Nuredîn Ehmed diyar kir ku ew qaseya zexta aboriyê bilindbûna buhayan û debara jiyanê dizanin û daxwazên welatiyan li hemû parêzgehan dişopînin. Her wekî got ew aliyên peywendîdar re dixebitin da ku bandora vê buhabûnê kêm bikin û pêdiviyên piştgirî û zehmetiyê dabîn bikin. Berî wê jî hate ragihandin ku Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û Parêzgerê Hesekê Nûredîn Ehmed derbarê heman rewşê de li hev civiyabûn. Li gorî nûçeyên ku North Pressê her du aliyan li hev kiriye ku mekanîzmeyeke taybet bo parêzgeha Hesekê ava bibe da ku sektora sotemeniyê were birîkxistinkirin û baştirkirin. Hevdemî wê jî hate gotin Ebdî û Ehmed behsa pêşketinên radestkirina zeviyên petrolê bo Wezareta Petrolê ya Sûriyeyê jî kirine. Dengê xwe hildin jor. Dengê xwe hildin jor. Destê xwe hildin jor. Destê xwe. Dengê xwe hildin jor. Dengê xwe hildin jor. Belê bînerên hêja her piştî ku civîna di navbera parêzgehê Hesekê Nûredîn Ehmed û Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî de pêk hat, vê carê naveroka vê civînê weke yek ji mijara sereke mereqê derket pêş. Em ê berê xwe bidin Hesekê, em ê hem rewşa sotemenî û bertekên ku li nava Hesekê û hem jî têkildarî naveroka civîna ku pêk hatî agahiyên piştperdeyên ku hîna di çapemeniyê de derneketî hewl bidin hîn bibin û Bi bînerên hêja re parve bikin. Ji bo vê yekê nûçeganê me Mihemed Badilê li Hesekê li pêşiya me ye. Mihemed dema te xweş be. Belê Serdar dema te û dema hemû temaşevanan xweş be. Belê Mihemed ev demeke li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê bi awayeke giştî û bi taybet li parêzgeha Hesekê bertekên li dijî buhabûna sotemeniyê hebûn. Rewşa elektrîkê ji xwe her ku diçe êdî Pirsgirêkên wê zêdetir dibe, ez ji wê yekê dest pê bikim. Niha li bajarê Hesekê bi xwe rewşa sotemeniyê bi çi awayî ye û pirsgirêka elektrîkê di çi astê de ye? Serdar ji xwe tev de dizanin ku piştî peymana 29 çeleya di navbera her du aliyan Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de ku îdî meseleya banzîn, mazot û sotemenî bi tevahî de îdî bi awayekî fermî ket bin kontrola Hikûmeta demkî yan jî weke saziya fermî ya sûtemeniyê ya ku li herêma Rêveberiya Xweser ew jî weke îndîmaj weke ku hemû saziyên ku cihê xwe di nava saziyên hikûmetê de girt êdî bi wî awayî re hemû biryarên Şamê derdikevin di nav de jî ku me dît di demên dawî de bi rastî her çû êdî sûtemenî bihaya xwe nirxê xwe bilind kir gaşt 88 sentan îro mazot Li tevahiya Hesekê bi 88 sentan tê firotin, bêguman ev jî bandora xwe li ser tevahiya jiyana xelkê. Bi taybet heger ez behsa bajarê Hesekê bikim dibe ku ne tenê bajarê Hesekê hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê jiyana xelkê êdî xistiye nava metirsiyê de him ji alîkî karebe ve him jî bi taybet bajarê Hesekê meseleya ava vexwarinê. Hûn tev de dizanin heft sal in Av ji ser xelkên Hesekê hatiye qutkirin. Ava gotê hemû diriya diriya Sahrîcan, erebe balhilgirên avê ew jî li ser mazotê ye. Dema ku ev mazot îdî bilind bû, kiriya çûn û hatinê, ava vexwarinê, kehrebe îdî bi temamî îro sê ro li ser bajarê Hesekê hatiye qutkirin. Tu dikari bêje 10% kehrebe heye. Ew 90 jî karebê wan tune ye çingî ku buhaya mazotê rewşa xelkê xistiye nava metirsiyeke mezin. Li kêleka wê jî min behsa avê ji te re kir Serdar ku bi rastî yanî av jî krîzeyeke mezin bi xwe re aniye. Belê. Belê. Mihemed ez. Rewşa nava bajarê Hesekê niha min dikare ev pênasaya wê bide ku îro sê roj in li alîkî av buha bûye, li aliyê din jî em bêjin buhaya mazotê hiştiye ku kehrebe nemîne. Diyar e ku her diçe êdî rewşa xelkê jiyan barê xelkê giran dibe Serdar. Belê. Mihemed ez têkildarî vê yekê jî dixwazim çend agahiyan ji te werbigirim ji ber ku ez zanim hem çavkaniyên tên di vê aliyê de jî xurt in. Piştî hevdîtina ku Fermandarê Giştî ya Qesedê Mazlûm Ebdiyan ya li derveyî welat li diaspora li Ewropayê pêk anîn û vegera wan hema yekser hevdîtinek îro bi parêzgehê Hesekê Nûredîn Ehmed re pêk anîbû. Gelo Mihemed têkildarî ev hevdîtina ku pêk hatiye çi agahî li gel te hene? Çi qasî ev hevdîtin naveroka wê bi van pirsgirêkên sereke yên di nava rojên dawiyê de li parêzgehê derketî ve girêdayî ye? Belê her di vê çarçoveyê de me dixwest em hinekê agahiyan ji nûçeganê xwe Mihemed Badilî werbigirin. Hinekê pirsgirêkên teknîkê derket ji ber wê yeke ez ê hewl bidim ku hinekê din mijarê hîn zelaltir û komî ser hev bikim ku heta ev pirsgirêka teknîkê ya ku li gel nûçeganê me Mihemed Badilî çêbûy were derbaskirin ji ber ku me got yek ji Rojevên sereke yên li herêmê bi taybet li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê ew jî rewşa sotemenî ye, rewşa elektrîkê û rewşa avê ya di vê çarçoveyê de ye. Mihemed ez dixwazim careke din pirsa xwe ji bo te dubare bikim. Yek, na piştî hevdîtina dawiyên ku Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî li Ewropayê pêk anîn û vegera xwe de hema yekser bi Parêzgehê Hesekê Nûredîn Ehmed re civiya. Gelo têkildarî naveroka civînê çi qasî ev mijarên sereke yên di rojava xelkê Rojavayê Kurdistanê de bûn li ser wê yekê çi agahî li ber destên te ku te ji çavkaniyên xwe girtî hene? Serdar Şixwe Çape ew civîna ku te behsa wê kiriya di navbera parêzgehê Hesekê û Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk bê guman ji çapemeniyê girtî bû lê hin horguliyên wê civînê bi rastî ji hin dezgehên ragihandinê hatin ragihandin. Her wiha hin çavkaniyên taybet jî bi rastî ji me re ragihandin ku ew civîn bê guman di derbarê rewşa dawî ya ku xelkên herêmê tê re derbas dibin him ji aliyê Sûtemeniyê him ji aliyê kehrebê him rewşa jiyanî barê xelkê yên ku di aliyê meîşetê de bi rastî pir giran bûye. Êdî xelk di nava metirsiyê de ne. Min ji alîkî got kehrebe, êdî rewşa kehrebê di nava bajar de pir giran bûye. Yanî kehrebe nemaye, li alîkî jî av nemaye ji ber ku mazot tune ye. Êdî hemû tev de hev girtine. Bê guman encamê vê civîna ku navbera her du aliyan de ew Dîtina makanîzmeyekê ji bo rewşa bajarê Hesekê bi taybet rewşa herêmê di nav de giştî de ku weke rewşa mazotê li gorî çavkaniyan ku diyar e ew ê rewşa kehrebê û mazotê di ber çavan re careke din bê derbaskirin. Herî dawî ku dihat zanîn ku we dît li gorî hatibû ragihandin bajarê Hesekê ew ê ji buhaya mazotê nirxê mazotê li tevahiya Sûriyê Nêzî 88 sêtan tê firotin. Ew ê rewşa Hesekê li gorî civînê di ber çavan re derbas bike. Nirxê mazotê, mazota sûtemeniyê, him jî mazota çûn û hatinê, him jî mazota em bêjin ew ya molîdata ya ew em bêjin firneyan jî ew ê weke diyar e weke berê bê firotin Serdar. Li gorî çavkaniyan ku ev civîn Nîqaş li ser rewşa xelkê bû. Çawa dikarin ew pirsgirêkên hene çareser bikin? Riyê çareserkirinê çi ne? Li gorî çavkaniyan, li gorî ew nûçeya ku hatiye ragihandin û çavkaniyên ku ji me re jî bi rastî ragihandine, diyar e ku ew di nava nîqaşan de ne ji bo mekanîzmeyeke ku rewşa xelkê yên ku herî dawî em behs bikin, her sê mijarên ku min gotin mijarên girîng bûn. Diyar e makanîzmeyeke ji bo rewşê bê dîtin, wan jî çareserî dîtiye lê li benda makanîzmeya vê çareserkirina vê pirsgirênê ku bi rastî yanî tev de xelk di nava fikaran de ne gelo. Ew ê rewşa bajarê Hesekê û rewşa bajarên Rojavayê Kurdistanê çawa be bi bilindbûna mazotê, bilindbûna nirxê kehrebê, bi bilindbûna nirxê kel û pelê jiyanî. Yanî li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê îro çend roj xwepêşandan hene li hemberî van biryarên ku ji aliyê hikûmeta demkî derketine. Diyar e ev civîn Armanca wê sereke ew e çareserkirina hemî van pirsgirêkên ku me dest nîşan kirin ji xwe. Parêzgarê Hesekê jî herî dawî piştî civînê daxuyaniyek da digot em baş rewşê dişopînin ji nêz ve. Em dibînin ku ew di rojên herî bê de ew ê nêz em ê hemû ew Pirsgirêkên hene him di aliyê mazotê de, him di aliyê sûtemeniyê de, him di aliyê kehrebê de, him di aliyê buhabûna kel û pelan de ew ê çareseriyê bivînin da ku rewşa xelkê hesan be. Ev ev buhaya ku heye ji ortê bê raştin da ku barê xelkê li nava bajarê Hesekê û bajarên Rojavayê Kurdistanê hesantin bibe. Belê. Mihemed, eger ku min şaş fêm nekirime, li gorî hem çavkaniyên te û hem jî daxuyaniya ku tu dibêjî ji aliyê parêzgerê Hesekê ve hatiye dayîn. Ev mekanîzmaya ku ji bo parêzgeha Hesekê were destnîşankirin, ew ê rewşa sotemeniyê, pirsgirêka sotemeniyê ji holê rake, ew ê careke din vegere rewşa berê. Serdar, ji xwe me destpêka axaftina xwe dibe ku hatibû qutkirin ji ber ku înternêt nebû. Yanî li gorî çavkaniyeke taybet ku weke Ronahî TV ji me re ragihandiye, çavkaniya me ji aliyê Rêveberiya Sûtemeniyê ye ku ew Di rojên bê de, rojên herî nêz de ew ê rewşa sûtemeniyê bi taybet di aliyê belavkirina sûtemeniyê mazotê ji bo cenotoran û her wek ew erebeyên ku ji bo belavkirina ava vexwarinê ew ê rewşa mazotê sûtemeniyê vegere weke rojên berê çawa ku ew Yanî mazota ku li wan dihat belavkirin ew ê weke berê bê li belavkirin çingî ku niha bi 80 û 80 kes nakere û buha ye ji bo wan. Ji ber vê jî ew ê diyar e ku li gorî çavkaniya ji me re ragihandiye ew ê mazot vegere weke berê. Yanî çawa berê dihat firotin ji bo xwediyên jenetoran. Her wiha li gorî daxuyaniya parêzgerê Hesekê ku ew di nava nîqaşan de ne. Her wiha Civîn jî hatine lidarxistin ku fermandarê giştî diyar e ku niha em li pêşî hin biryarên girîng in ku ji bo bajarê Hesekê bi taybet di nava parêzgehên Sûriyê de li gorî hatiye ragihandin nirxê mazotê ew ê li bajarê Hesekê nizimtir be ji hemû nirxên mazotê li tevahiya Sûriyê. Çingî ku Dibêjin rewşa kehrebê hîn li bajarê Hesekê wek xwe ye. Ji ber wê jî cenetor hene. Ji ber av jî qutkirî ye. Ji ber wê jî pêwîst e ku mazot li van xwediyê erebeyan bê belavkirin. Ji ber wê jî diyar e ew ê rewşa mazotê careke din di ber çavan re ji bo parêzgeha Hesekê bê derbaskirin. Belê, belê Mihemed Badilî nûçegarê me ji nava Hesekê li pêşiya parêzgeha Hesekê ku cihê Civîn lê pêk hatiye, agahiyên têkildarî pişt perdê yên ku têkildarî civîna pêk hatî bi me û bi we bînerên hêja re parve kir. Mihemed ji bo van agahiyan em gelek gelek spasiya te dikîn. Her hebî. Belê bînerên hêja weke nûçeganê me Mihemed Badirî li pêşiya parêzgeha Hesekê, navenda parêzgerê Hesekê ji wir ragihand ku li gorî çavkanîn wî yên taybet di nava civînê de bi taybet aloziya sereke ango rojava sereke ya Xelkê parêzgehê ya derbarê sotemeniyê de weke rojeveke sereke ya di civînê de derketiye holê û ji bo pêkanîna vê çareseriyê jî mekanîzmeyeke wê were avakirin da ku bikaribin vê pirsgirêka heyî çareser bikin ji ber ku rojane li herêmê li dijî buhabûna hem sotemeniyê hem elektrîkê û bi awayeke giştî jî bertek û nerazîbûn ji nava xelkê derdikevin û parêzger jî li ser vê yekê bi awayeke eşkere bi daxuyaniyekê ragihand ku ew niha di nava hewldanan de ne ji bo vê pirsgirêkê çareser bikin. Ji xwe di van kêliyan beriya çend kêliyan bû li nava bajarê Qamişlo careke din xwepêşandan hatibû lidarxistin di beriya çend kêliyan bo xwepêşandan bi dawî bûye. Hevalên me amade dikin dema ku di nava bultenê de ew nûçe jî amade bû em ê bi we bînerên hêja re parve bikin ango dengê xelkê li nava bajarê Qamişlo em ê careke din bênin li ser ekranan lê niha bi nûça xwe ya dirêzê de dewam bikin ku ew jî vê carê têkildarê rewşa koçberan e. Mayînên li ser riya Dirbêsiyê û Serê Kaniyê yên hatibûn çandin êdî têne rakirin ku ev jî weke gava yekemîn a vegera koçberên Serê Kaniyê tê dîtin. Nûçeganî me Mihemed Badilê di dema rakirina mayînan de careke din li wir bû, bûyer ji nêz ve şopand û. Agahiyên ku ji wir jî wergirtiye di wê yekê de dibêje, dibe ku ev pêvajoya rakirina mayînan bi qasî mehek û nîv dirêj bike. Temaşvanên hêja ev ne leşker in. Ev grûbê rakirina mayînan li ser riya Serê Kaniyê ev sê roj in karê xwe berdewam dikin. Bêguman ev xala dawî ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de ye. Ev grûb serê sê rojan e li vir riya Dirbêsiyê û Serê Kaniyê ji mayînan paqij dikin. Bêguman ev jî weke gavekê li pêşiya vegera koçberên Serê Kaniyê ye. Ku li gorî peymana 29 Çeleyê Divê koçber vegerin cih û warên xwe. Ji ber wê jî ev riya Serê Kaniyê ku ev sê roj in grûbê rakirina mayînan yên ji aliyê rêxistinên mirovî ve di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û komên bi ser Tirkiyê ve ji gundê Esediyê û Mişêrfê heta Tultemrê bi hezaran mayîn hatine çandin. Ev jî weke Sebebek e ku rê li ber vegera koçberan asê dike. Ji ber wê jî ev grûb binerin hîn berdewam e di rakirina mayînan de. Ev xala dawî ya Hêzên Sûriya Demokratîk e. Ev jî devera di bin kontrola komên girêdayî bi Tirkiyê ve ne. Li gorî berpirsê grûbê rakirina mayînan ku ji me re da zanîn, wan ji sê rojan ve dest bi rakirina mayînan kirine. Her wiha di plana wan de zêdeyî meh û nîvekê ku heta bigihêjin bajarê Serêkaniyê û vê riyê ji mayînan paqij bikin. Belê di demekê de ku amadekariyên vegera koçberên Serêkaniyê tê kirin de li hundirê bajarê Serêkaniyê dîmeneke balkêş belav bû. Ew kesên ku li malê xelkên Serêkaniyê bi cih bûne bi rakirina çekan gefê li koçberên ku dixwazin vegerin dixwin. Li ser malperên medya dijîtal ev dîmenên ku li naverasta bajarê Serêkaniyê ye hatiye belavkirin. Çekdar û hêjmareke kesên ku li malên koçberan bi cih bûne bi rakirina çekan li qadeke giştî ya naverasta Serêkaniyê kom bûne. Ew sererast gefê li koçberên Serêkaniyê yên dixwazin vegerin dixwin. Ev gef hemwextê bangên amadekirina Şert û mercên guncaw ên vegera koçberên Serêkaniyê û misogeriya ewle û selametiya wan hate kirin. Ev yek jî ji bo vegera koçberan û aramiya rewşa ewlehiyê metirsiyeke mezin çêdike. الملتفين ما يجي ولا واحد يجيب كردي ويقول اني بحمايتي هذا تصير من راس لراس اي واحد اي قائد يقول اني يجيب كردي علي الجاي راح تصير تصادم حنيه هذه رسالتنا. 12 malbatên ji Endonezyayê ku ji 33 kesan pêk tê îro ji li Kampa Roj ber bi welatê wan ve hatin rêkirin. Rêveberiya Kampa Roj diyar kir ku her 12 malbat ji Endonezyayê ji aliyê hikûmeta Endonezyayê ve hatine pêşwazîkirin. Ev malbat ji 33 kesan pêk tê. Li Kampa Roj ji 50 welatan malbatên DAIŞ'î hatine bicihkirin. 15 malbatên Iraqê ji ji 2015an ve ji ber êrişên çeteyên DAIŞ'ê koçber bûne li kampê dimînin. Bêtirî 500 malbatî hebûn lê piştî şer bi dawî bû vegeriyan Iraqê. 750 malbatên ji welatên cuda yên li kampê ne û hêjmara wan 2350 ye. Herî dawiyê ji komeke jin û zarokên Awistrayî ji kampa Roj li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê derketin. Bînerên hêja doh gelek nûçe û îdia belav bûn tê de hate gotin ku çeteyên DAIŞ'î ji zindaneke Dêrikê reviyane. Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîşê daxuyaniyek da û got, Angaştên revîna çeteyên DAIŞ'î ji binî ve nerast in. Asayîşê got ku bûyer ev ev e ku 11 bersûc ji navendeke girtina demkî reviyane û niha deh dîsa hatine girtin. Asayîşê eşkere kir ku ew girtîgeha behsa wê tê kirin ne ji bo terorîstên DAIŞ'î ye lê belê ew navendeke girtina demkî ye û tê de kesên bi tawanên cuda hatibûn girtin. Her weke eşkere kir ku 11 kes ji navenda girtina demkî reviyane lê hêzên wan ketine nava tevgerê û ji wan deh hatine girtin. Ango hinek lêkolîn û lêgerîn li Kesê 11 an berdewam dike. Asayîşê got hêzên wan di rewşeke seferberiyê de ne û bang li hemû welatiyan û medyayê kir ku di belavkirina agahiyan de baldar û hişyar bin û tenê ji çavkaniyên fermî bawer bikin. Bi dirûşmeya Sûriyê tê guhertin û mafê jin di berevanî û destûrê de cihê xwe digire, Meclisa Jin ya PYD'ê li Qamişlo panelek li dar xist. Nûnerên ji partî û saziyên sivîl, civakî û leşkerî jî beşdar bûn. Hevseroka Nivîsgeha Têkiliyên Giştî ya PYD'ê Sema Bagdaş axaftina vekirinê kir. Wê panel bi nîqaşên li ser du mijaran dewam bike. Berdevka YPJ'ê Ruksan Mihemed bi sernavê Rola YPJ'ê û mayîna wê ji bo parastina jinan semînerek da. Her weke Hevseroka Giştî ya PYD'ê Perwîn Yûsif jî wê bi sernavê Mafê jinê di destûrê de semînerekê bide. Piştî semîneran wê deriyê nîqaşê ji beşdaran re were vekirin. Gelekî girîng e ji ber ku em wek jin îro nîqaşê parastina mafê xwe, parastina û misûgerkirina mafê xwe wek jin viya nîqaş dikin. Ezmûn, destkeftî, rêvebirin, hevserokatî, qanûn, hevpeymanê me yî civakî ya jin bi taybet hebûna jin bi qotê xwe di destûra Sûriyê de evana mijarên gelekî esasî ne ku têne nîqaşkirin û hebûna YPJ'ê di nava em bêjin di nava Wezareta Parastina Sûriyê de jî hebûnekî ku nîqaşê wê niha tê kirin hebûnekî ku rastî jî nîqaş divê ku were kirin ji ber ku di Sûriyê ku eger demokratîk be, eger Sûriyeke rastî jî xwedî em bêjin sîstemeke bi îstiqrar û ewle be, sîstemeke ku tê de edalet û wekhevî hebe, divê ku jin di her qadê de hebe, hemû jin mînak em bêjin bibe sîwanê xwe ji bo mafê xwe yê parastinê bibîne. Ji ber ku YPJ ev ya îsbat kir ku hebûna jin, nasnamê jin, çanda jin, zimanê jin û nirîna jin, bi parastinê re heye. Komxebat ser esasê destûrê ye ku jin di destûrê de were qebûlkirin. Helbetê yanî ji ber ku jin di gelek şoreşa jî de xwe xwe da naskirin û xwe pêş xist ku di her aliyên jiyanê dikare xwe xwe bi xwe xwe birêve bibe. Niha em bêjin wek hêzê jinî YPJ di nav hemû şerên ku di Rojavayê Kurdistanê de hatibû şerkirin jin di nav wê de xwedî hêzek herî girîng û hêzek herî esasî. Destûrê de a û di vê nîzamê de a ku Sûrî hukm dike jinên ciwan yanî di nav xwe de qebûl nake ne hêzê jin di nav xwe de qebûl dike. Ji bo wê jî her tim û daîm her jinek ciwan her jinên ku xebatkar ji bo vê civakê xebat dikin her tim wê ser piya bin her tim jî wê bi dehwa mafê xwe bikin wê dehwa doza xwe bikin. Ji ber ku xeta me. Berê bînerên hêja me got beriya çend kêliyan bo li nava bajarê Qamişlo ji ber rewşa buhabûnê ya ku heyî careke din xwepêşandan hatibûn lidarxistin. Nûçegara me Sara Hesen xwepêşandana û hêrsa xelkê ya li dij vê buhabûnê şopandibû û ji me re niha nûçe amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Hildin jor destê xwe hildin jor. Rabin rabin dest bi dest. Rabin rabin dest bi dest. Rabin rabin dest bi dest. Rabin. Temaşevanê hêja ez niha neverasta sûka bajarê Qamişo me. Li vir hemî gel daketina qadan bi yek dengî bi yek helwestî bang dikin ku hemî sotemeniyê ku biha bûne bi taybet mazot, benzîn û him kirê seyaran yê xetê biha bûne werin erzankirin. Ji bo wê jî gel nerazîbûna xwe li hemberî vê biryarê dide nîşandan wekû hûn Di dîmena de jî dibînin hejmarekî gelekî mezin gel daketiya qadan û dibêje em daxwaza xwe yek helwestî bi yek dengî dibêjin em jiyaneke azad û rûmet dixwazin na ji bihabûna sûtemeniyê re erê ji jiyaneke azad û rûmet re. Hinek peyaman bigirim. Niha di derbarê vê bihabûnê de hûn çi dibêjin? Em ê çi bêjin feqîrtî pir bûye, elem şeridîne, elem kebananê xwe dimîne heyrî, elem nema karin razên, dinya germ e, feqîrtî zehmet e. Yanî êk feqîrtî nedîtibe gelek eserê feqîrtî hene, gelek tişt feqîrtiyê derdikevin. Tu dire ser textora me enê wa biha ne. Tu dire teswîrê, tu dire tehlîlê, tu dire mewadê xîzaî, mewadê xezaî esasiyat in. Ew esasiyatana biha ne. Madam mazotê biha kirin, hemû tişt biha kirin. Milet feqîr e. Mazot biha ye, av tune, kehrebe tune, nan tune, hemû tişt tune, ratib tune, çi tişt li vî ba. Xidme li vî bajarî mefqûd bi derkê. Îsal 15 sal tiştek li vî bajarî çênebûye. Sîwa mal tê veşartin û dirib derat tê bî. Daxwaza wê sereke çi ye? Daxwaza me hemû tişt erzan bibe. Mazot dakeve. Mazot dakev, mazot dakev, wexta mazot dakev hezarê mewada pêr dadikeve. Te nas kir? Daxwaza me ev mazot divê dakeve. Ve illa me istimrar bikin medel heyat ya me bimir ya me rabin. Berê bînerên hêja di destpêka bultenê de ji me gotibû ji ber buhabûna heyî rojane çalakî tên lidarxistin û me jî xwest em nêrînên xelkê ku dadikeve kolanan bi we bînerên hêja re parve bikin. Lê yek ji mijarên din yên sereke di nava rojên derbasbûyî de li herêmê şewateke zêde ya li zeviyan çêbûbû. Têkildarî vê yekê jî xebatek niha hatiye meşandin ji bo Lêkolînkirina van şewatên ku çêbûne, jimarên şewata ku donimên erdên ku şewitîne bi çi awayî ne, ziyana ku li cotkaran bûyî ji bo agahiyên têkildarî vê yekê hîn berfirehtir û pirsên sereke yên di serî cotkaran de jî mêvanekî me yê taybet heye di bultenê de ew jî Mihemed Xêr Hevserokê Meclisa Girbawî bi me re amade ye. Dema xweş be heval Mihemed. Dema xweş be heval. Heval Mihemed hema ez ji wê yekê pirs bikim. Niha di nava rojên derbasbûyî de gelek bûyerên şewatê çêbûbûn. Niha li gorî daneyên li ber destê we şewata ku çêbûyî çiqas çiqas e, zerareke bi çiqas bi çiqasî li herêmê daye kirin? Eva giraya demê ku pê ket ji gundê Girkot pê ket. Di nefsa tewqîtê de yan di nefsa demê de di orta wa di nîv saet li 5 ya pê ket. Di rewşek hewayî gelekî giran, rewşek hewayî gelekî tevlihev Ev agraya li pênc nuqta pêket. Tayatê me li ber wa bela bû. Mesela ku orta agirekî û agirekî em dikarin bêjin ji deh kîlometre heta 15 kîlometre hebû. Ji ber wê jî etfayata nikarîbû kontrol kiriba û hewa gelekî qewîn bû. Lê di vê mijarê de Belda Girbawî wek komîta awarte têkilî da milet. Belê. Banga milet kir, banga komîneka kir got û her gundek xwedî li xwe derbikeve. Got karibe xwe biparêze. Mesele got ji bin kontrolê derket. Agir ne di cîkî tenê de bû got itfaiyat karibin kontrol bikin. Ji ber ku agir bi gelekî ciya ketibû û mesafatê orta wî agirî gelek bû, itfaiyata nikarîbû seytara kontrol bikira. Milet jî xwedî li xwe derket. Em spasiya miletê xwe jî dikin. Belê. Heval Mihemed. Xwe be. Bi xwe be. Bi hemû hêzê xwe be. Karîbûn tişt Belê. Belê. Heval Mihemed ez vê yekê pirs bikim niha. Heval Mihemed ev di nava rojên dawiyê de me jî bi dîmenan bi bînerên xwe re parve kir ku asta şewatên ku çêbû çiqasî mezin bû. Lê îro jî nûçeyên bi vî awayî derket ku ji bo ev şewatên ku pêk hatine ji bo ziyanên ku derketine we dest bi qeydkirina van navên xwediyên erdan kiriye. Di vê çarçoveyê de heta niha kesên ku navê xwe tomar kirine hene? Heval hetanî ana di nêzîka dor bîsî 40 bîsî însanî ê ku navê xwe qedimandiye. Belê. Ema zêdî wilo ye, hecm zêdî wilo ye. Mesaheta coxrafiya Girbawî gelekî fireh ye yanî. Zirara pirî mezin a ku ku hatî kirin li gundê Girsor hatî kirin. Belê. Ew ebê ana erdê li pişt me ku hûn dinarin evaya giştik zad bûn hatin şewitandin. Birîndarî jî tê diçêbû. Yanî hevalên me jî di nav de birîndar bûn ana li mişteşfeya mişteşfeyatê Qamişlonê jî. Bi rastî jî milet li ber xwe da meseleyê ku bibêna ema em jî wek Komîta Awarte a Belda Girbawî bi hemî têkiliya re em bi hevdu re di nava têkiliyê der bûn. Heta ku me îtîsalat îtfaiyata jî feqidan. Mesela çol fire bû, agir fire bû, îtfaiyat wezî'în nema karîbûn seytara ser bikirana. Ji bo mijara ku wek te ji min pirs kir te got ê ku ana me navê wana qedima de wê istimrar bike heta du sê roja. Wê nav bên qedimadin ka bê çi qenda insan zerar dîtine. Jê pê ve wê li Irşadiya Zîraî kom bibe. Bi du wênakê de wê komîtak ji ji Zîraa û komîtak ji Meclisa Belda Girbawî bi alîkariya komîna be. Em ê vana kontrol bikin, keşfê derkevin ser ka çi qende zirar heye, çi qende ceh e, çi qende nîsk e. Bi rastî gelek tişt hatine şewitandin, divê ji nav hevdu derbikeve. Wê demê pêş de bi me re heta isbuekê heye, heftakî heftîkê heye ku em vê rewşê zelal bikin heval. Belê. Niha hûn dibêjin amadekariyên we hene, nav tên tomarkirin û wê kesên ku zeviyê wan şewitîne wê xwe bigihînin we ji bo ku navê xwe tomar bikin û ev yek jî ji aliyê Desteya Çandinî ve hatiye xwestin ku navê wan were tomarkirin. Vê carê pirsa ku ez dixwazim bikim di vê çarçoveyê de ye, gelo niha tomarkirina van navan tê wateya ku di wê alîkariyek bi cotkaran re were kirin? Em wek Meclisa Berde Girbawî me agahdariya da hemû komînê xwe di riya mecmuata re me bang kir, me got werin herin irşadiyan êvê got zadê we şewitînê kerem bikin, navê xwe tesbît bikin. Got em jî karibin çar û di pêşgiriya we karibin bikin. Û bi rastî jî rewşek baş çêbû îro baş çûn sibê û disbe înşallah wê xelas be. Ev ê got navê wan bê kontrolkirin û dila wê keşif derkeve. Bi du wênakê de em ê teqrîrekê raporekê rismî hildin ji Melbla Girbawî bi zîraa re em ê bidin saziyê xwe enûka çiqende zirar li beldê hatiye kirin. Belê. Niha ev xebata ku tomarkirina navan ya ku ji we hatê xwestin girêdayî desteya çandiniyê bû? Yanî wan ji we re tiştekî got ku heta ku we dest bi tomarkirina navan kir? Me pirsa te pêm nekir. Ez dixwazim Ez carekê din dubare bikim Heval Mihemed. Min got niha ev tomarkirina navan yanî we got me hemû ev kesên ku zeviyên wan şewitîne me bi riya komînên xwe hewl dane ku xwe bigihînin wan ji bo ku were navê xwe tomar bikin. Niha ev tomarkirina navan ji aliyê Desteya Çandiniyê ve ji we hat xwestin? Erê heval destaya çandiniyê ilmê me kir got riya komînê xwe re hûn ê denga ser mecmûeyê me hene, grûpê me yê mecmûe hene bi komînê me bi girêdayîne. Me jî ban wa kir me got herin destaya a çandiniyê ji bo hûn navê xwe binivîsînin deyn ka bê zirar kê ji we hatiye û dura kê em û çandinî mêl hev rûnê. Belê. Pirsa min a dawiyê ji heval Mihemed bila têkildarî wê yekê be. Niha halê hazir em bêjin zeviyên çandiniyên ku li herêmê yên ku nehatine çinîn hene. Erê hîn jî hene, hîn jî baş çandinî gelek maye. Lê hinekî ber hevdû dihatiye. Wek em bêjin bê ber hevdû dihatiye ema hîn jî gelek baş maye. Meselê hinek jê dikin ka diexire bes ana yanî em karin bêjin Nêvî çûye, nîvê bêtir çûye. Em karibê nîvê bêtir çûyî nêvî maye. Yanî hinek maye. Em karibê Bel, bel. Ji bo hîna rewşa şewatê amadekariyên we hîna dewam dikin? Amadekariya me bi hemû awayî bi dewam dikin. Tifayatê me, komîtê me, gişî. Belê, belê Mihemed Xêr Hevserokê Meclisa Girbawî. Mêvanê me bo ji bo van agahiyan em gelek gelek spasiya we dikin her hebin. Em jî spasiya xelata ronahî dikin û em jî we gişa spas dikin û miletê xwe jî spas dikin. Em miletê ku tevî alîkariyê bû. Belê, belê gelek gelek spas ji bo beşdarbûna we. Belê bînerên hêjan bi nûçeyên xwe yên derê zêde dewam bikin. Li taxa Şêx Mexsûd ya bajarê Helebê banê depoyekê hilweşiya di encamê de du kes mirin û sê jî birîndar bûn. Banê hilweşiyayê li herêma Şifqêf a pişesaziyê ya li bakurê taxa Şêx Mexsûdê ya bajarê Helebê ye di dema xebatên temîrkirinê de banê depoyê hilweşiya di encamê de du kesan jiyana xwe ji dest da û sê kes jî birîndar bûn. Tîmên parastina sivîl tavilê berê xwe dan cihê bûyerê û birîndar rakirin nexweşxaneyê. Miftiyê berê yê rejîma Basê Ehmed Bedreddîn Hesûn hate dadgehkirin. Malpera Wezareta Dadê ya Sûriyeyê ragihand ku rûniştinên pêşîn ên darizandina miftiyê berê yê Sûriyeyê li Dadgeha Cezayan ya Çaremîn ya Şamê dest pê kir. Ehmed Bedreddîn Hesûn sala 1949 li bajarê Helebê ji dayik bûye. Di navbera salên 2005 2021 an weke miftiyê komarê hatibû kirin. Sala 2021 an serokê rejîma Basê Beşar El Esed biryara betalkirina vê rayeyê dabû. Hesûn ku bi aşkereyî piştgirî dabû bombardûmankirina taxên Helebê bi bermîlên teqemeniyê û bi navê miftiyê bermîlan hate binavkirin. Do jî darizandina pismamê Beşar El Esed, Wesîm El Esed li heman dadgehê dest pê kiribû. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi salan e Tirkiye ji bernameya balefirên F-35 derxistibû, lê beriya lûtkeya lîderên NATOyê ya li Tirkiyê ku wê were lidarxistin vê carê Ji NATOyê daxuyaniyên balkêş hatin. Serokê Amerîkayê Donald Trump got ew dikare gavên ku dilê Erdogan pir xweş bike biavêje. Piştî vê yekê pirsên gelo Trump wê vê carê çi ji Tirkiyeyê bixwaze di nava raya giştî ya Tirkiyeyê de derketin pêş. Ji ber hemwextî van peyaman şêwirmendê Erdogan jî dema hilbijartina pêşwext a li Tirkiyeyê destnîşan kir. Di dosyaya F 35 an de pêşketinên nû diqewimin ku bi salan e tevî hemû hewldanên dîplomatîk ên Tirkiyê jî girtî maye. Knows about rigged elections better than anybody. It's an honor to have him at the White House. We're going to have a lunch together. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku ew dikare gavên ku Serok Recep Tayyîp Erdogan pir kêfxweş bike berî lûtkeya NATO'yê ya ku dê li Enqerê were lidarxistin bavêje. Ev daxuyanî bi nûçeya ku Washington amadekariyan dike ku motorên Amerîkî yên bi 100 milyon dolarî bifiroşe Tirkiyê da ku di balafira şer a Kaan de bikar bîne. Tirkiyê 2019 ji ber pergala parastina esîmanî a S 400 a Rûsyayê ji bernameya F 35 an hate derxistin. Ji wê demê ve daxwazên Enqerê yên ji bo vegerandina bernameyê bê serûber bûn. Lê belê niha rewş diguhere. Lê pirsa krîtîk ev e, Trump çima vê yekê niha dike? Ji ber ku ev daxuyanî beriya lûtkeya NATO'yê ku Enqerê dê mazûvaniya wê bike tê. Wekî din, di demekê de ku Trump bi hevalbendên Ewropayê re nakokiyên tûj dijî û di nav NATO'yê de aloziyên nû tê nîqaşkirin, vê gavê davêje. Ji aliyekî din ve, li Enqerê pêşketinên siyasî yên berbiçav hene. Şêwirmendê Seroktiya Tirkiyê Mehmet Oçum îdîa kir ku hilbijartin dikarin hinekî zûtir werin pêşxistin û 16 Nîsana 2028 pêk were. Bi vê yekê re îdîa kir ku Erdogan careke din dikare bibe namzet. Dema ku ev hemû mijar bi hev re tên nirxandin, pirsa jêrîn li pişt perdê bi dengekî bilindtir tê pirsîn. Erdogan û Trump yên di demên dawiyê de di nava zextên siyasî de mane, wê çawa hev xilas bikin? Yan ji Trump di berdêla xurtkirina destê Erdogan de wê çi ji Tirkiyê bixwaze tê kirin? Bersiva van pirsên tên mereqkirin, tê payîn ku di lûtkeya NATO'yê ya li Enqereyê de li ser maseyê û pişt perdeyê de zelal bibin. Li Rojhilata Navîn li aliyekê masiya dîplomasiyê û li aliyê din şer bi hev re têne kirin. Her çend hevdîtinên raste rastên di navbera Îsraîl û Libnanê de pêk tên jê nûçeyên li qadê hîna êriş pêk hatine derdikevin. Herî dawiyê artêşa Îsraîlê êrişî başûrê Libnanê kir û sê kes hatin kuştin. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio îdia kir ku li Washingtonê di hevdîtinên navbera Îsraîl û Libnanê de pêşketin çêbûye. Rubio got, Alî ji her demê bêtir nêzîkî pabendbûnên niyetê bûne. Ji bo cara yekemîn di nêzîkî 30 salan de hikûmeta serwer a Libnanê û hikûmeta Îsraîlê rasterast li ser maseya danûstandinan rûniştine. Lê belê her çend çalakiya dîplomatîk dewam dikin jî çekên li ser erdê bêdeng namîne. Li gorî çapemeniya Libnanê, di êrişeke dawiya Îsraîlê li ser başûrê welêt de herî kêm sê kes hatine kuştin. Di heman demê de Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Îsraîl Katz jî daxwaza zêdekirina zexta aboriya li ser Îranê kir. Katz îdia kir ku her dolareke ku diçe Îranê weke hêzekê vedigere komên çekdar yên li herêmê. Birînên herî giran ên şer li bajarê Nebatî yê başûrê Libnanê tên dîtin. Welatiyên ku piştî bombardûmanên Îsraîlê vedigerin herêmê dibêjin ku jiyan li bajar rawestiyaye. Ne elektrîk û ne jî av peyda nabe. بسام يا بسام رد. Venezuela bi yek ji karasetên xwezayî yên herî mezin ên di dîroka xwe de rû bi rû ye. Welat bi du ertejên ku bi meznahiya 7.2 û 7.5 pileyî ya di nava çend saniyan de pêk hatî hejiya û vê yekê ji welat felç kiriye. Bi sedan kesan jiyana xwe ji dest dane û bi hezaran avahî zirar dîtine. Di du erdhejên bi meznahiya 7.2 û 7.5 pileyî de ku di 24 Hezîranê de li dar ketin, herî kêm 164 kes mirin û nêzîkî hezar kes jî birîndar bûn. Piştî erdhejê rewşa awarte li seranserî welat hate ragihandin. Wêraniya herî giran li parêzgeha El Goriya ya li bakurê paytext Karkasê çêbû. Gelek avahî hilweşan û tîmên lêgerîn û rizgarkirinê ji bo gihiştina kesên ku di bin kavilan de asê mane dixebitin. Saziya Jeolojîk ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ragihand ku erdhej di nava erdhejên herî bihêz ên ku ji sala 1900 î ve li Venezuelayê hatine tomarkirin de ne. Ajansê her wiha hişyarî da ku dibe hîna erdhejên bihêz çêbibin. Ji ber betlaneya fermî gelek kes li malên xwe bûn û ev yek ji bo sedema ku jimara qurbaniyan zêdetir bibe. Balafirgeha navneteweyî ya sereke ya welêt ji ber zirarên mezin hate girtin. Rayedar bi demê re pêşbaziyê dikin da ku bigihêjin kesên ku di bin kavilan de asê mane. Venezuela niha hewl dide ku hem ji karasetê xilas bibe û hem jî ji bo erdhejên gengas amade bibe. Jimara jimara mirî û birîndarên li Venezuelayê bi her saeta ku derbas dibe re jî zêde dibe. Desastre que hay. Acabado totalmente. Observen después el terremoto. Observen cómo quedó todo, señores. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.